Batîfa wekû mezintirîn nahiye li sinorê devera Zaxo di ayîndeyekê nêzîk de dibe qeza. Pêxemetî vê çendê jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêngav û rêkarên pêdivî ji bo qezabûna vê nahiyê digire ber. Hebîb Keleş ku ji dayikbûyê vê nahiyê ye û di jiyê 75 saliyê de ye û pêşmergeyekê dêrîn e, çav li dîtina wê rojê û qezabîna nahiya Batîfan e ku ji miradên wî bûye. Lewra ew digel xelkê vê nahiyê jî gelek bi vê çendê dixweşhal in. Me gelek pê xweş e. Wek ev rûke me gulî bî ku Hikûmeta Îqlîmê Kurdistanê wek muhafiza Dihokê qerar da ku bibit qeza, dî dinyayekê keyfa me hat. Em çûn destê di êk û du, me pîrozbahî li êk û du dike, şîrînahî me tewzî kirin. Dê meşrûên çêkirinê, ava kentê dê çi nêre, rêk dê çê bin, hene kehereban dê baştir bit, dê mecbûr bin dê alem bêjin qesta gundê xwe bikin. Îhtîmal e welê bêjî ku zirûf welê bît ku bilfîl hema xelk biçin. Her ji pêxemetî vê çendê û birêveçûna rêkarên temamên yasayî û kargêrî ji bo qezabûna vê nahiyê bi têkra dengan li Encûmenê Parêzgeha Dihokê jî deng li ser pesendkirina nîvekirina qeza Batîfa hate dan. Piştî ew proje gehiştiye Encûmenê Parêzgeha Dûkê bi têkirawiya dengan her 28 endamên encûmenî deng dabû we qezabîna Batîfa we ew biryara hate pesendkirin bi nivîsareke fermî dê bo Wezareta Navxwe digel badeka bêgova pêşwext hatiye pesendkirin bo wê ku ew rêkarên yasayî bigirîne ber û bilind bibît bo Encûmenî Wezîran biryar ser derkevît û helheman bijîn kombûn jî de ew daxwaziye hate kirinê ji bo wan pêngavên diyên bo îdareya serbixwe ya Zaxo. Batîfa ji mezintirîn nahiyên qeza Zaxo ye û hejmara xwecihên wê 28,000 kes in û 75 gund û komelgeheka mezin li xwe digire û roberê wê jî 213,612 donemên erdî ne û ji layê çandinê û geşt û gozarê ve jî giringiyeka berçava xwe heye û Lewra di noke de û ji bal Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hewlên bi qezakirina vê nahiyê têne dan û bi vê çendê jî Îdareya Serbixwe ya Zaxo ku projeyekî Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye bo vê deverê pêngaveka herî baş berev pêştir diçe. Îslam Yûsif Kurdistan 24, Zaxo.